Belê dema baş bê em niha li Qada Jina Azad li vê derê li bajarê Kobanî wekû diyar li vê derê welatiyên Kobanî û saziyên rêveberiya xweser li vê derê derketine meşekê û xwepêşandanekê ji bo şermezarkirina û êrîşên hane ku ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê têne lidarxistin ku ji sibeha roja sêşemê ta niha ew êrîş li wê derê têne darxistin ji xwe welatiyên Kobanî ku li vê derket vê derê derketin ku nameyê wan ew e ku ew êrîşên ku çêdibin bene rawestandin di heman demê de Hindir daxwazên yê welatî yan kesayetê hene ku me li gel wan hevdîtin pêk anî ku ewna dibêjin di pêwîst e ku rêkeftina ya dehê Adarê û rêkeftina yekî Nîsanê taybet ya bi Şêx Mexsûd Eşrefiyê ku bi cih bibe ji xwe li vê derê wekû dibîne him welatiyên Kobanî him şagirtên yê dibistanan li gel saziyên yê rêveberiya xweser li vê derê meşa xwe li dar dixînin. Îro biryara siyasî a Sûriyê ne bi dest hikûmeta veguhêz de ye. Her ku gav ne hevdîtinê ên rêveberiya Qesedê û hikûmeta veguhêz tê lidarxistin, êrîşek pêk tê. Ew êrîşa jî biryara wê girêdaye bi Tirkiyê de. Ji bo vê em dibêjin hikûmateke ku tang û topan daxê li ser Kurdan û li ser taxê Kurdan ji bo hevdîtina xwe û têkilî xwe bi Îsraîl re ku dev Colanê berra daye ji bo berê gel bi Kurdan de ke êrîşî Kurdan kin ev em vê qebûl nakin. Em dibêjin em wek Qesedê wek Bakur û Rojhilatê Sûrî wek Rêveberiya Xweser em diyalogê esas digirin, parastina Sûriyê esas digirin. Lê ev hikûmeta biryara xwe siyasî ne di dest ne di dest Sûriyê de ye. Bi vê çekê hane giran li hamber kê kar tîne? Li hamber sivîlan kar tîne. Bi taybetî jî ji ber ku ew her du taxan taxê Kurd in jî. Em jî li vê yekê kom bûne ku em dengê xwe bidin dinyayê ku li hamber vê yekê bisekinin. û li hember bi taybetî siyaseta qirêj a ku ku tê meşandin ku vê îtîfaqê heyî jî taloq bikin yan jî berhev bixin. Rastî niha cî ku tenduristî hedef têne girtin ti cara di qanûnê navnetewî de di şera de di qanûn de yanî çênabe cî tenduristî hedef werine girtin ji ber ku erkekî xwe yê însanî yanî xizmeteke tibî ji însana re dikin ti cara çênabe hedef werine girtin. Lê ema bi rastî yanî çeteyê ê vê dewleta Tirk ku êrîş dikin ema bê bê sînor yanî ne dibêjin tibî ye ne dibêjin ambulans e ne dibêjin kadrekî însanî ye yanî bi vî wetayê yanî yanî em bêjin xesta hedef digirin mistewsefa hedef digirin ambulansa hedef digirin ferîqê tibî hedef digirin bi rastî yanî va tişta nayê qebûlkirin ne qanûnê navnetewî yanî çênabe cihê tenduristî hedef werin girtin.